Ev şeve ez ê di mekîna vê teyarê danivim. Navê wê Jumbo Stay. Kî hez kit li vê otelê binvit? Teyare ye û otel e. Li dinyayê hemiyê ev e yekem otela teyare ye. Heta êke dî jî li Holanda bêt çêkirin li Matarê Schiphol Amsterdam ew jî wek vê hotel. Ev e jî Matarê Stockholm Arlanda ev e jî otel e. Yanî du sê deqeyeka ji matarê dîr e. Xwe hazir kin cama nûke em ê firîn. Rojek ji roja ev ê teyarê nefer înan û dibirin, înan û dibirin, înan û dibirin û nûke jî ya bûye otêl. Ecîb xerîb. Ev teyare jî ji corê Boeing e 747 ya bi navûdeng bi Jumbo. Jumbo bîra te til film kartonê Sasuke hevalê wî Jumbo, Jumbo Cebbar. Jumbo yanî mezin zexm. Jumbo. Jumbo gelek zexm bî. Ev teyare jî sala 1976 hatî çêkirin. Yekem car Sengafûriya kirê bî wana bi kar tîne. Heta piştî hingê çendîn sala kompaniyeke Swêdî bi navê Transjet kirî. Lê belê 2002 îflas îna îflas bî. Teyara wana ma parikirî li vê rê li Orlando. Heta 2006 êke Swêdî kirî û 2009 vekir wek otel. Yani şolekê gelekê mezin pêdiviya heta vê bikine otel çunkî ew kursiye hemî rakirin û yani her weko mirov xaniyekî ava biket û xurfa çêket û hemî tişt gela şol pêdiviya. Heke carekê yekî got ez ê di mekîna teyarê de nivistîm. Ewî demî bawer bike. Çunkî ev şeve ez jî dê di mekîna teyarê de nivim. Divê cawera wasif ke. Evê teyarê çar mekîneyê teyn dulvî rexî dulvî rexî. Min jî ev mekîneya bi xwe girtîn û gemê sehkînê ka tê ve çawa ne. Şeva wê ji bi 80 dolaran e. Berî koronayê bi 103 dolara bî. Çawa ne xoş e ha. Televîzyonek biçîk a bijnê xurfêt mekînê. 5-6 mîtreka dirêj e û du sêkeka jî fir heye. Wek dî mexsel û hemam û tewalet bes yê sê swîta ve heye. Ji ber ku cih biçîkeke dî hemî muşterek in. Yanî herdem vêt mirov ji vê re biçite serî. Cih jî gela xweş e fir heye çante jî heke tu çantê xwe tu şê bîne vêrê yan deynî receptionê yan jî transite te check-in kire ço bit wekî dî gela xweş e. Mekîn û teyarê jî gela fir heye. Wekî qebran e virê tabîta qebra. Ev he jî motor e. Vêrê di sehkiya motorê yanî. Û nûke jî da biçîne serî sehkîne tê ve. Derokê tawarê serekî yê çilê hatî. Aha pêlav çênabin. Pêlava xweş bêxîn. Ev jî reception e bes herdem kes li vêrê nîne hemû hemû telefonê ye. Biçîke. Ev jî matbaxa. Business class. Nûke jî ez çim girantirîn xurfe, xurfa kaptinî. Karteyeka VIP ya dayî min access bo hemî xurfa yanî çi xurfan bivêt ez ê çime tê ve. Û kê cemaetîn hazir in nûke jî ez ê çim girantirîn xurfa vê teyarê 747 ya kaptinî ye. Bismillah. Eve 250 dolara heta serewe yani çit heta 300 300 wê ve jî. Bo du neferane. Ano mirov dê bit soyxê tarê. Tayarê jî gele şol pê divêt. Gele tiştê hey. Ev jî hemam e. Ey cemaat ber dikevetê ki 250 yan 300 dolara 350 heta 400 dolara bidit bes şevekê li vê xurfê ve binvit. Ev balkone jî hemî ya wê xurfê ye. Wê hema tare. Ev jî cihê rîniştinê ye. Wek business class e. Vê otelê 33 xurfeyê teyn 76 text. Nûke ji em ê sehkîne xurfeyekê ya êk neferî ev ev 70 dolaran e. Ev ya êk neferî ye. Wexta ve dema erzan bit 70 dolara. Yani ev 70 dolara bî bes min bixwe mekîne girt. Mekîne bo min bi zawixtirê ye ji vê. Û jî reqemekî jê bigirîn da sakîne xurfeka dî 725 ala sakîne vê heve çend text tê vena. Textekê mezin du neferî yê serî jî êk neferî ye. Televîzyon û çi dî nîne. Ev xurfe jî wek wa heye. Kada sehkîna xurfeka piçekê mezintir e. Çar text 733. Okey. Ev çar textê tê ve heyn. Ev ev xurfe tu şê bixwe textekî tenê bigirê textekê bi 40 dolaran heke. Tu şansê xwe te hendî têk hat te hendî têk nehat. Dê bitiya te tenê. Biçîkin. Sakîn wê xurfê jî. Hê çanta hê şêmayî tu şê tiştê dixwe bikê tê de. Xanûke da sakîna swîteka dî swîteka mezin. Hûnûke jî em ê sakîn xurfa duê ya giran. Piştî xurfa kaptinî ev e ya giran e. Ev e jî 250 teqrîben. Suite xweş ha. Tariye. Okey. Û ev suite jî gela xweş e. Her wekû mirov li esman a. Ev jî teqrîben 250 dolar a çekê kêmtir e wisa. Ala hesab. Ev bo du nefera baş e. Ev jî hemam û tewalet. Ayrê tu yê orijinal in gela muazzaman. Û dî jî ya li binî. Ek taxta ve bu neferekî. Kine motorê Stockholm çendê bê rewş e, berî nûke teyaret hatin û çûn û nûke jî rojê belkî du sêkek neyên û neçin. Nûke jî sefra alem qewî kes nagerhet naderkevit ji ber ku bihara pitirê çi dewleta tu biçî dê bijî te bihara pitirê PCR test vê tevit bo Ewropiya jî vêre yanî bo Ewropa gelek e 150 heta 200 euro bes tu bidê bo PCR testekê. Û nûke jî da biçîne ji derve. Bo didan şîştinê vê tu karê xwe bikê û tu biçê serî teyarê de didanê xwe bişoyî. Sora sehkînê derece çend e? Weather. It's currently clear and minus 5 degrees. 5 di bin sifrê de. Time. It's 22:42. Û 5 di bin sifrê de saet 10:42 e. Nûke da biçîne serî. Yani 5 di bin sifrê de baş e ne. Heke 10 bo 15 16 wî demî da gela sar bit. Û otel jî vole ye vole. Hinde tiştê li vêrê tu herdem dişê vexwî û bixwî û çikolat û ça û qehwe û tişta ez bi xwe gela qehwê vedixwim mûz û sêv û hinde tişt û û spêdehiya jî hemû dê qedekê penîrî nanekê req û têşta swêdiyan e sehkînê heta siharê ka dê tiştekê dî paş Deynin vêrê yan ne, çunkî kes li vêrê nîne. Rastî ev otêle gelek ap zewq e. Yanî mirov mirtah e. Bes heke cih ji baş e, fire ye. Bes heke êk heş cihên hin teng neket vêrê belkî boyî nexweş bit. Bes bo min gelek xweş e. Yalla cemaat heta spêde. Bî spêde da biçin qehwekê vexwîn. Okey cemaat nûke demê xatir xwestinê ye. Bay bay. Swêd gelek sor e. Ez ê çime nûke çime matarî Stockholm piştî hingê ez ê çime cihekê germ xwe tavê hixim. Û her wisa bû biharê jî hesabekê ev sala plana min ew bî nûke ez li Uzbekistan bim Newrozê li navenda Asya bikim li Uzbekistan. Lê berê ji ber koronayê hemî tiştê hatî guhorî nûke İnşallah careka dî bit. Çunkî belkî gelek Kurd hizir dikin em Kurd û Îranî tenê Newrozê dikin. Hevde dewlet Newrozê dikin. Taybet Newroz xweştirîn Newroz ya navenda Asya ne. Taybet Uzbekistan, Qirqîzistan, Azerbaycan, Turkmenistan, Tacîkistan Newroza wan e gelek xweş e. Ew jî wek me 21ê dest pê dikit. Bes ew li dîf wê xurafê naçin. Yanî ew direwa em li dîv diçin. Xurafa Îraniya Qisata Kawa ya Zihakî ev yek ji xurafêt Îraniyan in, kîtaba Îraniya ya hemiya hatî Şahname yanî yek ji çi heqîqet bo nîne. Em bes Newrozê dikin ji ber serketin serkeftina medya ser aşûriya 612. Dilberê delala sal diburin buhar nayê wek berê axzeman dil xemgîne bû dîtina dilberê delala min ka peyala her du lêvê dilberê axzeman.